Nevroza îsal li Wanê bîstê adarê tê pîrozkirin îro ekşeme û wek hûn dibînin sarma û befir pir zêde û tevî vê yekê hejmarek ji zêde rûnişvanên bajarê Wanê hatine tevlî Nevrozê bûne. Em ê nehe nêrînên wan û peyamên wan Nevrozê ji wa wergirin gelo çi hêvî dikin. Vê befrê vê baranê milet hatiye verê dîsa gele em keyfxweşîn. Pîrozên bavî bi hemî gelê Kurdistanê her şa paşê Kurdistanê. Spas. Peyama me ev e ku bi li zarê me zimanê xwe istikbakî perwerdariya xwe rakin. Belê zarokê min e. Nevroz pîroz be. Beraşi pîroz be. Ez başım tu çawa. Baş gelek sabır. Nevroz çawa xweş e. Zdev xweş e. Öyle. Qas xweş e. Zev. Nacî Na. wa sara gelma. Ne sara ne germa. Gele başa. Tu çi hatine nederî? En diya xwe bırakır min. De başa. Nevroz pîroz be. Beraşi pîroz be. بلا العدالت بپرسن بلا با ترجیتا سر زندان راکن از جادجی دوباره و نوروزل بتون ملت شرف و ناموس خدا نجدان پیروز و مبارک کب ایشالله بیتا نوروزا و کبیه و خون سکنین و براتیه و سرکفتن جواره و خیراتن سر چاوا سر سرا و پیروزت کم تایبەتیجی ئەم نەڤرۆزە ساڵا پێنجەمین bi gelê Kurd û Kurdistanê taybetî jî birêz Öcalan pîroz dikin. Taybetî Nevroz boy gelê Kurd azadiya serkeftin bindestî xilazbûna wê ye. Boy wê jî agirê Nevrozê eva pêncî sal e taybetî nav gelê Kurd Kurdistanê geş bûye. Boyî ki gelê Kurd xwe nas ki azadî û serkeftina xwe dest bixin bindestiyê xilas bibe. Yani hekka ev Nevroza vata wê pir mezin e. Sadece pîrozbahî nine boyê gelê Kurd Kurdistanê bedelê wê gelek giran e. Nevroza me pîroz mübarek bet. Gelê miletê Wanê riya top ve vê qarşî vê berfêr da anagurê tüm zilmê serserê Kurdatê de kirin gerçek Kurdê me baş bin. Kurdê me kir xwebêt kir miletê xwebêt zivna xwe ve İzna Xudamê serkevin bijî Nevroz pîroz be. Ez Nevroza 2022 li hemû gelê Kurdistanê û gelê Rojhilata navîn pîroz dikim. Daxwaza me ev Nevroz bibe sedema aşîtî û azadî û biratiyê. Ev şerê di navbera geladan vê rawestandin. Ev şerê ekonomîk ku li ser serê feqîra tê kirin ji holê rabe. سامنوید نوروزا پیروز بیسته خیلی بیتن خدا باشه بدم میشه نوروز Nevroza gelê Kurd, gelê qehreman pîroz dikim. Nevroza heça parçe Kurdistanê pîroz dikim. Lê belê ew lehengên Kurda îro mera eva şopa îşine, eva qehremantiya îşine, em jî bi navê wana serbilindin. Ez vê Nevrozê ji bona Nevroza NTV ya Kurd pîroz dikim. Em hez dikin ki her dem Kurd di hevdî xayî derkeve dibînî îro roja berf û baranê ye lê maşallah qeda Nevrozê tujûbiye pir geş e pir xaş e ez Kurda hemû pîroz dikim cejna Kurda ya Nevrozê pîroz dikim bi xêr hatine ser çavê me be ser serab ne bi tenê sêset sipar dikin bi hezara bi milyona em ne bi tenê hezar feylesofana bi milyonan em ne bi tenê sêset salyarana bi milyona em ne çet fedayîna bi milyona her şikir ji abedekarên wa rojan re her bijî ji te re Nevroz her bijî Nevroz Nevroza we pîroz be